Peyamnêrê Rûdawê li Şamê Dilxwaz Mihemed li gel min e. Dilxwaz bi xêr hatî. Sibe şer li Parîsê ye, li Şamê di derbarê vê serdanê de çi tê gotin? Belê Dilbixwîn demê te baş bê. Biryara siba Serokê Sûriyeyê Ehmed Şera bi serdaneke fermî digel Wezîrê Derve yê Hikûmeta Sûriyeyê bigihine Ferensayê û digel Serokayetiya Ferensayê kom bibin. Bêguman ev e serdana yekê ya Serokayetiya Sûriyeyê ji bo welatekî Ewropî wekû te amaje pê kirî ev serdane bi rengekî bêjin piştbîniya wê yekê dihête kirin ku gelek tişt nava wê de werine behs kirin. Hêjayê gotinê ew e ku em behsa wê bikin mijara penabera heger em behsa wê bikin Dilbixwînî zî 45,000 penaberên Sûrî ku li wê derê daxwaza mafê siyasî kirine li Ferensa dimîne ev e piştbîniya wê yekê dihête kirin ku mijarek bê di navbera her du serokan de ku behs li ser werê kirin ji aliyekî dî ve eger ez amaje bi vê yekê bikim ku berî niha jî Wezîrê Derveyê Ferensa li Hewlêrê digel Fermandeyê Giştî Hêza Sûriya Demokrat Mezlûm Ebdê kom bûbû dibe ku mijara Kurdan di navbera her du serokan de ew jî mijareke sereke bê ku were behsê kirin ji ber ku welatê Ferensa tekez li ser wê yekê dike ku divê welatê Sûriya welatekî nû were avakirin aramî tê de hebê ji bo yekê jî gelekî piştgiriya Sûriyayê dike her berî niha jî ku kongreyek a saz kir ji bo Sûriyayê ku taybet bû bi hildana sizayên nêvdewletî li ser Sûriya yanî Ferensa bi giştî dixwaze alîkariya Sûriyayê bike ku Sûriyeke aram ava bike dûr ji kesên yan ji çekdarên biyanî ku di nava Sûriyeyê de hene ku Ferensa vê yekê jî daxwaz dike ew çekdarên biyaniyê ku di nava hêzên nihayê ku Wezareta Bergirî de heye ku ew bêjin ew çekdar êdî nemênin bes pêşbîniya wê yekê dihête kirin ku mijara sereke ya her du seroka tekezî li ser mijara Kurdan were kirin bêgoman Kurd di şerê DAIŞ de bijin Ferensa palpiştiyeke baş ji bo Kurdan dikir ji wê yekê welatê Ferensa dixwaze ku miletên Sûrî bi giştî bigihîne mafê xwe di nava de Kurd dil bixwîn. Gelekî spas Dilxwaz Mihemed peyamnêrê Rûdawê ji Şamê.